Alîn opsiyona Sûriyê diyar dikin ku her nêzîkbûneke di navbera Enqere û Dimşqê de dê bandoreke neyînî li ser rewşa opsiyona Sûrî bi giştî bike. Berpirsên Meclisa Sûriya Demokratîk Mesede got hejmareke mezin ji partî û hêzên siyasî li xwe digire û nûnerê siyasî hêzên Sûriya Demokratîk e dibêje ev çend salin ew hewl didin platformeke hevbeşiya opsiyona Sûrî ava bikin lê îtilâfa Sûrî xwe dûr dixe. Endamê desteya serokatiya Mesedê Sîhanûk dîbo dibêje wekû got çawa Mesedê amade ye ji diyalogê li gel rejîma Sûriyê ew ji bo lihevkirinekê li ser bergaleke niştîmanî amade ne li gel îtilâfa Sûriyê hev bikin. Ji qamişlo em karin bibêjin guhertinekî demokrasî ew derfet îro heye û em karîbin bibêjin bêhtir jî em karin gavekî bavêjin ser esasê komkirina opozisyona Sûrî bi hemû jî ji ber got mekarî bû wiqa sala em bibêjin desthilatdariya Şamê em hazirin ji bo diyalogê çilo em nikarin ji beşê opozisyonê re bêjin. Laliyekî din hin pêkhateyên îtilâfa Sûriyê got girêdayî Tirkiyeyê îradeya xwe ya ji bo diyalogê li gel Mesedê jî nîşan didin. Berpirsê Ofîsa Peywendiyan Dirêxistina a Sûriya Demokratîk Gabriel Mûşê got yek ji pêkhateyên desteya danûstandinan a opsiyona Sûriyê dibêje. Divê hêzên siyasî yên opsiyona Sûrî li xwe vegerin û biryara wan di destê wan de be. حسابات يجب أن تستهدف بالدرجة الأولى Divê jinûve hêzên xwe vegerînin bi armanca xurtkirina bingehê xwe di danûstandina da ber bi avakirina biryareka niştîmaniya serbixwe ku berjewendiyên Sûrî li ber çav bigire çawa welat li berjewendiyên xwe dinêrin. Ev e jî pêdivê bêîradeka serbixwe heye û şert û merc hene hemû alî bi cih bikin. Li gorî çavdêran heger îtilaf bi giştî nikare diyalogê li gel Mesedê pêk bîne lê hin pêkhateyên wê dikarin vê yekê li gel Mesedê projeyeke ava bikin û di wê baweriyê de ne got karînên Mesedê hene vê yekê pêk bîne. Doktor Silêman İlyas rêveberê navenda Firatya Lêkolînan bawer dike got îtilafa Sûrî nexwedî biryara xwe ye lê hin pêkhateyên di nava wê de dikarin nêzîkî Mesedê bibin. Serkirdayê îtilafê nikarin vîkarî bikin. Yani hinek ji wa karin yani مكوناتي وي تركيبه وي هناك جواكارن بس بقشتين وبرياري بس نكارن جبرجو سركرداي وبرياري دستين دستي تركي ده دستي واده تفي جو بلاتفورم اوبسيونا سورياي يك هلوس ديار دكن و تكانه چارەسەریya alûziya Sûrî biyekirina rêzên opsiyonê û cîbcîkirina biryaran navdewletî 22 lê di heman demê de tekez dikin got biryara opsiyona Sûrî di destê hêzên herêmî û navdewletî de ye û ev yek sedema serêkeyê got heya niha ew li hevkirin nayê pêkanîn. Ji bilî sedemên siyasî li ser derîjehiya şerê navxweyî li Sûriyê alînê opsiyonê şerê hevkirine Kurd vê pirsê dikin gelo bi kujerên zarokên wan re wê çi hevkirin hebe tevî siyasetmedarên wan dibêjin ew dikarin li hev bikin lê ser erdê pir astengî û kêşe hene. Zana Umer Dingê Amerîka Qamişlo.